Rovî û Pîrê. Hebû nebû carek ji caran rehmendê bavê Hezir û Godaran. Di zemanên berê de pîrejinek hebû. Meheke pîrê têrê şîr hebû. Piştî ku pîrê şîr didot xiste sîtilê û danî ber dan. Bi şev roviyek dihat şîrê vedixwar û diçû. Ev bûyer her şev wilo derbas dibû. Şevekê pîrê li ber şîrê xwe nobet girt. Dema ku rovî hat şîr vexwar pîrê Bi bivirê di destê xwe de li tiriya rovî xist. Tiriya rovî bû du qet. Rovî bi lez û bi tirs ji wir baz da. Pîrê tiriya rovî bi zêr xemiland û bi dîwarê mala xwe ve kir. Roviyê bê tirî dema hat nav hevalê xwe hemû kes henekê xwe pê kirin. Ji bêçaretî rovî vegeriya mala pîrê û ji pîrê tiriya xwe xwest. Pîrê ji rovî re got, Ger tu şîrê min ji min re bênî ez ê ji tiriya te bidim te. Li ser vêna rovî ji pîrê pirsiye, Ez ê şîrê te ji ku bibînim? Pîrê ji rovî re gotiye, Tê şîrê min ji mehê bistînî. Rovî çûye ba mehê, ji mehê şîr xwestiye. Mehê got, Ji bo ku ez şîr bidim te, tu geya ji min re bîne, ku min geya xwe, ez dikarim şîr bidim te. Rovî diçe ba koma geya. Koma geya dibêje, Here ba ewra de baranê bibîne. Ku baran hat wê geya şîn bibe, ku geya şîn hat ez ê geya bidim te. Rovî berê xwe dide ber ewra, ji ewra baranê dixwaze. Ew ji rovî re dibêjin, ji ber ku baran bibarê divê ba hebe, heta ba neyê baran jî neayê. Li ser gotina ewra rovî berê xwe dide ba, ba daxwaza rovî dipêjirêne û xwe serpest berdê. Ba bi awayekî xweş tê. Pa ewra kom dike ku ewr giran bûn baranê dibarîn ku baran barî geya şîn bû ku geya şîn bû mehê geya xwar ku mehê geya xwar şîrê wê çêbû ku şîrê mehê çêbû şîr da rovî. Rovî şîr anî ji pîrê re. Pîrê tiriya zêr xemilandî da rovî. Bi vî awayî rovî geha tiriya xwe pîrê jî geha şîrê xwe. Rovî di nav hevalên xwe de bû bi qîmet ji ber ku tiriya wî bi zêr bû. Hevalên rovî ji rovî pirsîn, Te ev tiriya bi zêrî ji ku derê anî? Rovî jî ji bo ku heyfa xwe ji hevalên xwe bistîne berê xwe da bîreke nêzî gund. Rovî got, Min ev tiriya zêrîn jî di vê bîrê derxist ku hûn jî bixwazin dikarin ji xwe re jê derxin. Roviyên ku ev gotin bihîstin ber bi bîrê ve bazin, ê ku giha bîrê xwe bi ser kê avête bîrê. Her roviyek ku xwe avête bîrê di bîrê de xeniqî. Bi vî awayî rovî ku roviyê ku herekê xwe roviyê me kiribûn di bîrê de xeniqîn. Çîroka me xilas, serê we sax, çîroka me diyana rehmendê bavê hazir û guhdaran.